تیمên hevalçûnê mijûlî komkirina paşmayên serniştên balafira Ukraynayê û diyarkirina şûnasa wan tiştekî wiha jî wê balafirê nemaye. Ev jî baskê wê ye. Mezintirîn bêşa wê yê ku saxma ye, kes ji sernişînên wê rizgar nebûye. Balafir ji corê Boeing 737 bû. یه فروند هواپیمای 737 800 هواپیمای اوکراینی بالافرا 737 هستادی یا بالافربانی اوکراینیا لهلا تهران کیف لدم جمیر 6 و 12 خلک جه بالافرخانه امام خمینی برب کیف پریکت چند خلک هم پشتی رابوناوی لدم جمیر 6 و 18 خلک پرزگیری یک جرا درکتیه 18 دقیقه دوچار سانحه میشه طبق مقررات بین Berpirsan sedema ketin awê balafirê bû pirsgirêkeke teknîkî vegerandine. Lê Wezîrê Rêkûbana Nuhmet İslam ragihandiye divê bi horî lêkolîn li ser sedemên ketin awê balafirê bên kirin. Ev vîdeo şahethala nêzîkî Tehranê li dema ketin awê balafirê tomar kirine. Balafir weke perçeyekê agir ber erd ve tê. Ev tinê çend çirkiyan piştî bû yerê ye. 167 sernişîn û 9 kesên tîma xizmetguzariyê di balafirê de bûn. Piraniya sernişîna İranî bûn. Lêbelê bêşeke xelkê Efxanistan, Almanya, Swêd, Ukrayna û Kanadayê jî têda bûn. Li gor zanyariyan 12 kes ji wan sernişînên xelkê Rojhilatê Kurdistanê bûn. Lê nişteceyên Kanadayê bûn ku yek ji wan jineke dugiyan bû û 5 kes ji xelkê Mehabado, dayîk û zarokeke wî ji Kirmaşanê û her wiha malbateke 3 kes ya xelkê Saqizê jî têda bûn. Malbata Rizgar Rehîmî lêkoler û mamosteyê zanîngehê bû. Ew beriya 7 salan ji bo bi destxistina doktorayê çûye Kanadayê. Her wiha di doktorên hevjîn, Doktor Arwin û hevjîna wî ku xelkê sinene nişteceyên Kanadayê ne. Her wiha 13 xandekarên zanîngeha Şerîfî jî têda bûn. Yek ji wan Muçteba Abbas Nejadiye ku xandekarê doktorayê ye li zanîngeha Torontoya Kanadayê. Beriya firînê balafirê wî di Twitter'a xwe da nivîsandiye ku ew pêşbînî dike li dema firînê şer çêbibe. Di torên civakî de ewha hatiye belavkirin ku dibe ketina wê balafirê peywendî bi milmilaniya di navbera Amerîka û Îranê de hebe. Lê berpirsên balafirvaniya Îranê ev yek red kir. û ji bo zanîna sedemên ketina wê divê sindoqa reşê balafirê bê vekirin û dibe ev kare jî li welatekî din bê encam dan.